Dem baş bînerên hêja yên kanala Badînasat, ez Dilovan Hesen lê civata we me bo pêşkêşkirina xeleka bernameyê rojane bernameyê Êvara Badînan. Bi mêvandariya nivîser û rojnamevan Selam Balayî dê danûstandinê ser babetê taybet kin ku rolê çîna bijare nuxbe di nava kawdanan de. Mamosta tu bi xêr bî. Gelek spas. Spas bo Badînan jî. Wekû diyar ku babetê me evro dê girêde bit rolê çîna bijare an jî nuxbe di nava kawdanan de. Heger destpêkê em pisyar bikin, em şîn bêjine kê çîna nuxbe yan jî çîna nuxbe ji kê pêk tê? Belê. Bi dîtina min çîna nuxbe yanî pênaseka ya ya cuda ye ji ya roşenbîrî. Çimkî çîna nuxbe em şên bêjin hunermend, rojnamevan, nivîser, mamosteyê zankoyê, xwîndkarê zankoyê. Ev saziyê girêdayî xwîndkar û lawa yê di jina. Ev hemî ew çîn in yê ku dibêjine çîna nuxbe yan ku ew çîn yê dişên yê çi hindek guhurîna civakî de bikin. Vêca her êk di biyavê xwe de û her êk di saziya xwe de. Mamosta erkê wan kesên ku te amaje pê de ku dibine çîna bijara nuxbe. Erkê wan di nava civakê de çi ye? Pênevêtin erkê wan wergirtina helwêstan e beramber hemî wan bûyera yê ku di civakê wan de, di miletê wan de, di komelgeha wan de rûy den ku helwêst hebin û û bişên wan bûyera wan kawdana berev semtê dirist biben yan ku rêgir bin beramber her her rêkekê ku Wê civakî berev tiştên xirab û berev têkdanê û berev vê yekê dibin. Ev ev çîna nuxbe dibine rêgir û dibine palder û dibine bingeh avaker bo wî civakî ku nehêlin her tiştê bizanin metirsiya li ser civakê wî heyî hemî biyavên jiyanê de rêgir bin di wê. Mamosta wekû diyar ku ketwarî de niha Kurdistan di nava çendîn qeyranan de dinale. Cenabê te amaje pê dit rolê çîna bijare helwîst wergirtine rêgirîkirine li metirsiyan. Aya eva te amaje pê da niha li Kurdistanê heye? Nexêr. Heta nûke ku cihê daxê ye civakê me an ku ev çîna nuxbe neşiyaye neşiyaye bibîte bibîte ku dibêjin givaştinekê li wî layenî bike, givaştinekê li hikûmetê bike, givaştinekê li layenê siyasî bike, givaştinekê li her Saziyekê bikin ku bibînin metirsî bo civakî. Cihê daxê ye heta nûke neşiyane vê yekê bikin. Boçî? Çunke ne xwedan helwêstin yek û çunke kartêkirina layenên siyasî bi rengekê rastewxwe ser van çîna anku ser vê nuxbê yê hey ji ber vê yekê. Mamosta nivîser, Mamostayê zankoyê heta ku xwendkarên zankoyê hunermend pitîra wan kesan e ku xwedan hizrên azad in, xwedan îrade ne, ji aliyê kesatî ve avakirî ne. Aye yanî çi watayê di demê ku ku fişarê ser hebin yan jî rêgirî hebin ne şêrt wan rêgiriya derbas bikin. Belê, pênevêtin em hemî yanî ku cihê daxê ye heta nûke roşenbîrê me, hunermendê me, xwîndkarê zankoyê û mamosteyê zankoyê Nabêjim hemî bi rengekê berfireh, rêjeyî ye temî jiyanê de her tişt rêjeyî ye. Lê bara pitir eger em temaşe bikeyn girêdayî layenê siyasî ne. Layenê siyasî jî ev nuxbe an ku ev kes ne neşiyane fişarê bixine ser layenê xwe yê siyasî yan ku ew kes bin ku hemî rengî azad bin ku bişên ew peyama wan hey bi dirustî di civakê de belav bikin. Cihê daxê ye neşiyane çunke givaştinên hizbî yên yên nav heta yên navçegerî jî li ser hey. Ku cihê mixabiniyê ye heta nûke ne roşenbîrê me ne hunermendê me neşiyane komelekê, civatekê, saziyekê ava bikin, saziyeka neteweyî, saziyeka nîştîmanî ku sibehî hemî layen, hemî roşenbîr, hemî hunermend xwe tê de bibînin û belê bi dirustahî wê peyamê bigehînin ew peyama Wan bawerî pê heye. Ew peyama wan divêtin ku belê civakî berev guherînê bingehîn bibin, berev pêşveçûnê bibin, berev sibehî bibine fişar ser layenê siyasî ku îro ke ev qeyrana nû ke em tê de ya ya siyasî viya ba. Ev nuxbe an ku ev ev çîne biba fişareka mezin ku sibehî ev layenên siyasî hemî gihejbane yê ku û yekgirtineka nav mala kurdî peyda biba ku sibehî me hemiya bawerî pê yekê heba ev yekgirtine an ku ev serkirdayetiya ya ya kurdî ya hemî parça bêjim û bi taybet ya başûr ku sibehî bişin xizmeteka geleka baş bo miletê kurd bikin. Mamosta ew kesên ku çîna nuxbe pêk tînin. Ew kesene ku gelek car îdîayê pê çendê dikin ku girêdayî wijdanê, girêdayî pirsên rewiştî, exlaqî ye. Di heman dem de cenabê te amajê pê did ku gelek ji wan sînor hene, fişar ser hene. Aya ev e ne hevdijî ye digel wan baweriyên ku wî pê heye? Pê nevêtin heta eger tu temaşayî yanî her kesek vîtin çi di tabloyê xwe yê hunerî de çi mamosta jî di wanê xwe yê zanistî de çi roşenbîr Di peyvên xwe yên roman û helbest û çîrokê de her lêkolînek, her tiştekê hebîte. Eger tu tu temaşe bikî wekî te gotî tiştê tu wijdanî ne, girêdayî ruha wî ye, lê cihê daxê ye ku civak û desthilat û û û gelek tiştên dî yê dibûyne rêgir ku ew neşiyaye bi duristî ew tiştê wî divêtin an ku ruha xwe tenake bi duristî. Mamosta gelek caran Nivîser, ku em dê pitir danûsanê ser nivîserî û rojnamevaniyê û vî biyavêkên ku pitir girêdayî biyavê te ye. Belê. Ev kesê te gelek cara dibine parêzerek ji bo çîna welatî beramber desthilatê. Yan jî em şên bêjin bi te pirek di navbera xelkê û desthilatê de. Aya li Kurdistanê vê çînê ev role geraye? Nexêr, nimûna here yanî ya ku îro ket meydanê de eger em temaşe bikeyn û ku nûke Te berî nûke jî amaje pê da em ê di çendîn qeyrana de derbas dibîn îro ke. Lê dîf hez û viyana me heta nûke roşenbîrê kurd, hunermendê kurd ew rol negêraye ku îro ke li sertaserî Herêma Kurdistanê bişên helwêstekî wergirin, helwêstekê yekgirtî, dûr ji navçegeriyê, dûr ji hizbatiyê, dûr ji layengir û bajêratiyê. Ji dîrş eşîretiyê cihê daxê ye heta nûke neşane bibine grûpekê wisa, bibine civateke wisa ku helwêstekê nîştîmanperwerî, helwêstekê neteweyî wergirin beramber van qeyrana ku bibine fişar li ser layenê siyasî, bibine fişar li ser kirdayetiya kurdî ku xwe ji van qeyrana rizgar bikin. Ev e neşane. Yanî boçî nimûneka biçûk yanî eger tu temaşe bikey Heger beyanek derkevî jî yan daxuyaniyek ji layenekê roşenbîrî yan yê hunerî derkevî jî dê bînî bajêrê Dihukê cuda kir, cuda kir ser hindek tewera. Yê Silêmaniyê ser hindek tewerê dî cuda kir, yê Hewlêrê ser hindekê dî. Sehkê yanî bi xwe tu wê yekê jî da peyama we ne peyameka ê girtî ye ku sibehî bibîte fişar ser layenê siyasî. Yanî ya navçegerî ye pitir. Mamosta yanî ew gazinda ku ji aliyê siyasî tête kirin ku ê girtin nîne. Em şên hema gazinde ji vê çînê jî bikin ku ew jî heman kopya siyasî ye? Gelek ev axir rengvedana ê ku dû ye. Eger eger roşenbîr û û nuxbe ya civakî yekgirtin heba û xweş ê ku dû heba û rûniştin heban û plan yê lêk guhorîn kirba yê Silêmaniyê û Kerkûkê Hewlêrê û Dihûkê û Zaxo û hemî ciha. Îroke ev em em di vê qonaxê de nedibûyn. Îroke bawer bike dabîte fişarek ser layenê siyasî jî û layenê siyasî jî da rêzê li vê yekgirtinê girin. Da ne dûre sibehî kartêkirineka mezin layenê siyasî jî kiriba vê yekgirtina roşenbîn û hunermend û û nuxba pêşkeftiya civakî Ku sibe kartêkên li wan jî kiriba, ew jî zî arîşê di xwe çare kiriban. Ne, ev e nebûye heta nû ket civakê me de. Mamosta eger em behsê jêderê biryardanê bikin ku nimûne li Herêma Kurdistanê em şên bêjin perleman. Belê. Aye em bêjin ev kesên di vê çînê çend şiyayîne xwe bigihînine perlemanî ji bo ku beşdar bin di çêkirina biryara Herêma Kurdistan de derbarê pirsên çarenivîsas. Nimûne, niha li Perlemanê Kurdistanê em şin bijin zelamên ayînî hene, zelamên eşîrî hene, zelamên siyasî hene lê tilên desta nayên hijmartin ku ku kesên ji vê çînê. Aya ev e kêmtir xemiya vê çîne ku neşiya îzbata xwe bikir yan jî rêgirî yan jî egerek dê heye? Bi dîtina min layenê siyasî her layenekî heku dibêjin ber bijarê dixwe yê teyn. Ew jî dê wî kesî înin. Dê wî kesî înin yên sibe pitiriya denga bo bînît. Ev e kartêkineka rastexwe ye ku kesên roşenbîr û hunermend pitir neçûne parlemanî de. Ev e yek. Ya duyê bi dîtina min heta nûke ewî kesî anku roşenbîrê Herêma Kurdistanê ew kartêkirin nebûye li civakî bi rengekê berfireh ku sibe Partawî, hizbawî, layenewiyê siyasî bawerî pê hebîtin ku belê ev e kesekê xwedan şiyan ew sibe dê denga bo min înîtin ku bikete di lîsta xwe ya berbijêrî de. Ev e ev e her du bi dîtina min ew kar Mamosta tê kirin. nimûne wî nivîserê ku tu dibêjî neşiya rolî bigerit. Bo çî neşiya madem ku ku îdîayê bi gelek tişta dikir? Diyar e diyar e peyama wî ew peyama wî divêtin cuda ye ji peyama civakî. Em vê jî hemiyê nekeyne stoyê yê roşenbîrî. Bîtin roşenbîrekê hey, nivîserekê hey, peyameka hey, 20 sala yê di berî civakê wî çîtin. Eve jî eve jî ya hey. 20 sala yê di berî civakê wî çîtin. Ew komalgeh teqebila ne nivêsînê wî diketin çêbît ne kesayetiya wî biketin. Evê kartêkirinê xwe dê hebîtin. Ji ber hindê neşiyan. Mamosta nivîser, rojnamevan, mamostayê zankoyê tamaşe pê da, heta xwendkarên zankoyê, kesên ku di biyavê medenî de kar dikin, di qalibê vê çînê de ne. Aya ew kesên dê bo çî ew role negêrayne? Nimûne yanî gelek car me dî jî mamostayên zankoyê xwe berbijar dikirin, çi dengên pêdivî netînan. Teman dem de kesekî gelek em şim aliyê fikrî û kesatî ve lawaztir an jî nizmtir dengên baştir tînan. Yanî ev e ev bo bo tewîya civakî vedigerit bo çi tiştî? Pênevêtin girêdayî komelgehê ye ka civak ta çi astê roşenbîrî civak şiyaye wê wê roşenbîriyetê li dev hebîtin ya ne. Heta nûke civakê me ew roşenbîriyet peyda nebûye ku sibehî mamosteyê zankoyê di biyavê wî yê zanistî de bişêtin dengê xwe pitir kekê dilovan pitir civakê me civakekê eşaîrî ye pitir civakê me civakekê dînî ye ji ber wê yekê jî me nimûneyê teyn her du hilbijartinê vê dawiyê de te dît pitiriya pitiriya denga kê înan ew ê xudanê xwe eşîretê bîtin û ew ê dînî de yê meselen malaya. Belê mamosta peywendiya gel me de em dê zon û serbet. Belê kak Mihemed Kerem ke. Dem baş. Baştir serçava kak Mihemed Kerem ke. Xêrhatina mêvanê te dikim. Gelek spas bi navî. Zehmet nebe te pirsiyareke heye. Pirsiyara min bi rastî ne bo vetişê. Pirsiyara min gozindeke be televizyona we ez ê vê pirsiyarê kineke zehmet nebe. Kak Mihemed heger dengê xwe piçek bilindtir bikî em guhdariyê bikin. Alo. Kak Mihemed. Gel te me. Belê. Kerem ke. Peywendî bi gel me de nema bi lêborîn be. Belê mamosta dîsa jî em behs bikin ku li pitiriya caran kesê rewşenbîr bo çûna wî ji bo aliyên deselatê giring e. Her çi nebit heger rol nebit, heger beşdar nebit lê bo çûna wî bête wergirtin. Aya evro li Kurdistanê bo çûna kesê rewşenbîr çend tête wergirtin nimûne Dê beşdar dê kombonan de yan jî derkirina beyanname de yan jî çona şanda de hatina mêhvanan de çend rêya vê çînê tête wergirtin? Heta nûke tête wergirtin lê ne bi wê rêjeyê ya ku dîv heza me. Nimûne eger em temaşe bikeyn wezîrê me çêbît civata wezîra, çêdibîtin perlemanê me, lîcanê wan yê roşenbîrî, lîcanê wan ku dibên misteşarê wan yê Roşenbîrî ew xelke yê yê vê hekû dibêjin vî çarçoveyê de. Gelek ji wan nivîser in, gelek ji wan rojnamenivîs in. Ew wextê wextê ew wan bene wan ciha pê nevêtin îstîşarê pê dikin. Yanî eger îstîşarê pê neke jî raportekê çêdibîtin heyvane jê bivêtin ka em em çi bikeyn baş e çi nekeyn baş e. Ev e ya hey bes çi ye heta nûke Ne li dîv heza pêdivî ye ku sibe zor zor siroştî bû. Ev kombûniyet îro ke têne kirin ser astê siyasî sê çar roşenbîr û. Mamostayê zankoyê yê dixwedan şiyan biyavê zanistê siyasî de daxilî wan wan kombûna kiribûn. Belkî wan dîd û boçûnên baştirê tên. Ya duê belkî wan projek heye yan ku dîtinek heye ku van layana nêzîkî êk bike. Bigehî ne êk. Êk proje de yan jî du rêzê qanûnî yasayî de. Mamosta tu amaje pê dî ku kesên ji vê çînê hene girêdayî an jî daxilî deselat û cihên biryardanê. Boçûna wan jî tê te wergirtin. Heman dem de rexna wê çendî jî tê te girtin ku rol nîne. A yanî ev e çi çi manê? Tu zanî mebesta min pê çi ye? Yanî ne êkcarî rolê wan yanî reya wan an boçûna wan nahête wergirtin. Nexê tête wergirtin. Min gote te jî gelek ji wan a musteşarê di van wezîra vî xelkî û vê layenê siyasî ne ku îro ke kar kar pê tête kirin. Lê eger tu giştî temaşe bikey, eger tu am temaşe bikey layenê siyasî bi şêwekê giştî Dîf wê heza îro ke nuqta dî jî xala dî jî ya kak Dilovan heye. Gelek roşenbîrê teyn wan nevên nêzîkî layanê siyasî bibin. Eve jî xaleka dî ye. Gelekê teyn hez nakin biçinet layanê siyasî de. Lê peyama xwe berdewam peyama xwe digehînin. Mamosta tu digel wê boçûnê ku dibêjin dumahîk tiştê hikûmeta herêmê hizir tê de bikit biya vê rewşenbîrîye. Tu digel wê. Ez digel wê me çunke boçî me nimûnê digela başê teyn bi dîtina min me wezareteke heye bêne wezareta rewşenbîrî heta nû ke bi wî rengê pêdivî ew ew giringî pê nehatiye dan ew yek. Saziyê rewşenbîrî eger temaşe bikeyn îro ke Yekêtiya Nivîsera eger em behs bikeyn wekî hemî sendîka wekî hemî ciha yanî serederî digel têtekirinê. Yekîtiya Hunermenda her wisa. Eve nabîtin Yekêtiya Hunermenda, Yekêtiya Nivîsera ku mêjûweka dîr û dirêj hey di biyavê rûşenbîrî de, di biyavê nivêsînê, di biyavê edebiyatê de, di biyavê hunerî de wekî senterekê rûşenbîrî yê çend genc lê kar bikin duhî hatiye damezrandin wekî êk serederî digel bête kirin. Û piştî ev qeyrane peyda bû min vit amaja vê yekê jî bidem delîveka baş e ku ew ê qeyranê kartêkirineka rastewxwe Li me wek Yekêtiya Nivîsera wek rewşenbîriye bi şêwekê giştî kiriye û nedibû ev hatiba kirin. Çunke şerê îro ke em tê de ne şerê tivengê bi tune ye. Şerê hizrî ye, şerê derûnî ye, hemî şer in. Ew şer kî dê ket? Ez û tu û yê dî û yê dî dê ket. Mamosta em ê li ser wê xalê rawestin ku damezrandina saziyan û rewşa niha de em ê piştî vê telefonê. Sîdra kerem ke. Dem baş. Baştir, serçava Sîdra kerem ke. Xêrhatina mîvanê we dikem. Navî spas. Bo vî babetê wisa zêde biha û qedir. Spas sağ ol. Girîngî ye ji rastî ev babete. Memnûn im. Min pirsiyarek ya ji mamostayê heye. Bo çî rolê rojnamevan û nivîseran di civakê me de gelekî berze ye. Erê rojnamevan karê xwe dikin belê rolê karê xwe dikin, erkê ser milê xwe dikin belê rolekê zêde zêde berze yê bi xwe ve girtî. Belê Sîdra xan pisyara te geşt spas bo beşdariyê gelek spas. Spas bo vî derfetê de em. Gelek spas. Mamosta ez barim pisyara wê pêşwext hatî bersivdan ku bo çiya firolehê lawaz e. Belê e. Mamosta cenabê te amaje pê da ku ku desthilatdarên Kurd jî dibêjin nimûne em bibêjin şerê dijî tîroristên DAIŞ. Dibêjin ne tenê şerekê çekî ye. Vêrê divêt herêk rolê xwe bigire. Nimûne pêşmerge bi qahremanane şahidiya dinya hemî rolekê gelek camêrane gêrayne. Ew di aliyê çekî û di aliyê şiyanan de. Lê di aliyê siyasî de em bibêjin partiyên siyasî û desthilat û hikûmet heye. Di aliyê fikirî û aliyê rewşenbîrî kî bigere di heman dem de kom gazindê dikin şiyan lawaz in, piştevanî lawaz in. Belê, rewşenbîr çêtin rolê xwe bigerîtin dûr ez şêm bêjim kartêkirina madî û ya wê yekê jî bes pê nevêtin made jî dînemoyê jiyanê ye ku ku jiyan û bizav pê berdewam têne kirinê. Rewşenbîr bi rastî viya ba di vê qonaxê de rolekê gelekê karîger dîtiba. Ji bo çi eger çi nebît bes bes heta nûke yanî dîtina min hindek tiştê ber û vajî hate bi taybet eger em li torên civakî yên Facebookê temaşe bikin. Rolekê yanî ne ne hindê baş hatiye gêran bi taybet hindek babet tênexarê bi rastî ew nizanin ka kartêkirina wê çend e lê kartêkirineka geleka mezin. Li vê yekê diketin. Nimûne here biçî heta kenalê me yê ragihandinê. Kelanê kenalê me yê ragihandinê behsê berî demekî behsê kîmyawî kir û kîmyawî havêtiya pêşmerge û kîmyawî. Zanî ev e bo layenê siyasî anku bo cephey bila bête kirin. Raport bo dewleta, bo UNê, bo vî, bo wê he bila bêne firêkirin. Lê tu bihê ser şaşa telefizyonê di rojname û govaran de belav bikey, ev e kartêkirineka geleka mezin dê li civakî ketin, dê li pêşmergeyê ketin, dê li dê li hemî hemî bajêr û gunda ketin. Em em miletê xwe jî diniyasîn, em xelkê xwe jî diniyasîn ku ku bi rastî metirsiyeka wisa peyda bîtin dê bajêr vala bin. Yanî ev e nabîtin kenalê ragihandinê û rojnamevan û nivîser van babeta binvêsin. Yanî vîya bîtin saziyêd me, rêveberiyêd saziya gelek hişyar bin bo bo van renge babeta. Yanî ne hema her tiştê hate ber destê wan belav kir. Demekî demekî rojname govarêd me bibûne reklam bo bo DAIŞ. Lîqaat pê dikirin, em niza çawa çawa ev nabîtin ev tişte bête kirinê. Eger dirist tu rojnamevaniyeka ya ya dirist ya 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 neteweyî rojnamevêka nîştîmanî rojnamevaniyeka ku di xizmeta gel û civakê te de bîtin nabî tu van tişta belav bikî. Me gelek ca ev e civînê mezin jî da ev e gotiye lê cihê daxê ye kes guhdarî nake. Mamosta peywendiyeke me belê Evîn Xan kerem ke. Alo kak Evîn. Evîn Xan em guhdarê te ne eger tu kerem bikî beşdar bî. Diyar e peywendî digel me de nema. Evîn. Alo. Alo êvara baş. Êvar baş ser çava. Kerem ke Evîn xan. Çawan. Belê dest xweşî bo tawerê te. Sax bî memnûn. Rastî xêrhatina mêvanê te jî dikem. Navê spas. Sebaret babetê te rastî babetekî gelekî ciwan e. Belkî hîwadar im rola bêjera li her kenaleke asmanî Herêma Kurdistanê taybetî li Başûrê Kurdistanê rolek bît ya berçav bî bo cîhanê. Kar bike ne kar bike bo hîzbatê, kar bike bo şaşê ragihandineka bo nimûne ciwan xelk bîner e. Her çarparçê Kurdistanê bînerê kurdî ye û bo nimûne xelkê derewe hemû bînerê şaşê Kurdistanê ye taybetî bi vê kawdanê siyasî û tîrorî da li dijî Kurdistanê. Hîwadar im hîwadar im ragihandina kurdî lê kem kenal Kurdistan TV ta axîr kenalê û stranbêjê kurdî û kar bikin ciwanane jîrane ragihandina kurdî berçav bigirin nekene simbûlek dijatiya vê kenale yan bo vê kenale yan vê hîzbê bo vê hîzbê ez û tu bêjerîn yan dê kar kin bo bêjerî yan dê kar kin bo bo nimûne dê kar kin bo peyamnêriyê em ne xîndî bo peyamnêriyê yan bo bêjeriyê em ne xînîn bo hîzbê vê hîzbê ho kir vê ho kir bo nimûne birayê berêz me çîn karmendê televîzyonê çîne beroka cengî. Belê Evîn Xan merema xwişka min gehişt eger te tiştek dî mabe. Wellahî min daxwaziya heye merema min ew e daxwaziya min heye li şaşê Behdînan Saz wekû Behdînan Saz xelkek bo nimûne rojnamevan divê xwe bidene hawlatiya ez wekû xwişkek bila min qebûl ken xwişkek li xwe piçketir demê çin bo nimûne tiştekî Teswîr dikin yan karekî bikin taybetî li beroka cengî nav pêşmerge qareman jîrane ketin dijatiya filan hîzbê yan filan pêşmergeyê çimku cîhana wê kenalê me radimînî dê rast e em kurdî ne bes bo wan dê çîkin zimanê wan guçkê wan birayê berêz û daxwaziya min a li hemik kadîr û karmendê li her kenalekî hey û jîrane bîr bikene be çimku hindek kenalê hey rastî rastî Xelkiyanê zor bêzar kirî. Îca her kenalekî jî navê her kenalekî nabêjim. Taybetî xelkî Kurdistanê di kawdanê siyasî de taybetî serokatiya herêmê. Belê Evîn Xan gelek spas ku tu digel me de beşdar bûyî spas bo pirs û boçûnên te gelek spas. Mamosta Evîn Xanê amaje pê çendê de ku ragihandin yek ji wan wesîla ku ku bo raya giştî tê te veguhastin. Aya ragihandina kurdî. Her çende te amaje bê da lê çend şiyaye trajediya kurdî, karesatê bi serê kurdan hatîn, ev pirsên kurdayên giring yê neteweyî ji bo raya giştî ya cîhanê bidin diyarkirin ku di berjewenda giştî de bin. Belê, hêvî û umêda me jî ew e wekî Viyan Xanê amaje pê yekê day ku ragihandina kurdî ragihandineka bi rastî ya neteweyî bîtin ku di xizmeta gel û welat de bîtin, dûyîr ji layenê hizbatiyê berteng. Pisyara te tiştê dikirîn bû bo wan bûyerên wan trajedyayên serê miletê Kurd hatîn, ragihandinê jî rolekê karîger tê de dîtiye. Astê pêtivî bûye? Yanî di hindek bûyeran de e bes xwezî xwezî em şiya bayn, em şiya bayn kenalê di xwe yê di ragihandinê. Her çende mafekê sirûştî ye jî her hizbek Reklamê bo hizba xwe bo her tiştê xwe biket. Lê wextê tête ser mijarêt neteweyî mijarêt niştîmanî fere hemî kenal an ku wextê em dikevîne deravekê tengê yê yê ku îroke em tê de hemî kenal hewl biden hewl biden ku peyameka neteweyî niştîmanî belav bikin nav miletî de ne ku peyameka hizbî ya berteng. Mamosta ger em behsê tewerek dî bikin ku Peywendiya di navbera desthilatê an jî partiyên siyasî û vê çînê de niha li Kurdistanê çi ast de ye? Belê. Peywendî dizanî çawa ye kekê Dilovan ji ber ku nûke jêderên serekî jêderên serekî yên dahatê xelkekî yên bûyne hikûmet û hizb layenê siyasî cihê daxê ye heta nûke em neşayne Layenê bazirganî bi rengekê berfireh aktîv bikin yan jî yan jî em bi xwe bişên jiyana xwe derbas bikin. Çike ew delîve nînin di vî civakê de heta nûke. Hindî me dît em ê di şer û şor û qeyran û van aloziyan de. Ji ber wê yekê xelkek mecbûr e penayê bo layenê siyasî bike. Ji bo çi? Da jiyana xwe ya rojane pê derbas biketin. Evê kartêkirineka rastewxo li vê çînê ya kirî li hemî civakê, çi li mamosteyê zankoyê, çi li xwîndkara, çi li roşenbîra, çi li hunermenda me nivêsa. Û nimûne bo wê yekê zor in jî. Eger em temaşe bikin di wextekî de heta vê dawiyê jî, heta vê dawiyê jî saziyê roşenbîrî û hunerî jî li ser yê dikeftîne di vê qeyrana sazanê de. Yanî ew jî tevlîhevbûn û bi tewafiq û vê yekê saziyê xwe pêk tînin ku ev e bi rastî nabîtin ku tu di esrê 21ê de şinîka rabî wela ev e ji min e û ev e ji filan partê bît wê he ji filan rey ji filan partê bît cêgir ji filanî bî niza çi. Taybet saziyê roşenbîrî û zanko û evanca heta layenê qanûnî de eger tu temaşe bikey sendîka ya Sendîka muhamîya û ya hakima û niza ya çi ya, eger tu hêvî bike sehkê ew jî eyn e. Lê întîxabe dike ne ev e refiz kir, ev e çênebû, ev e lexw bû. Boçî? Çunkî her hizbekê divêtin nûnerê wî tê de bînin. Îca kar tê kirin pê nevê ev e diyar e kar tê kirin van çend e. Kak Abdullah kerem ke. Alo, êvar baş, çawanî baş î? Baştir, serçava kak Abdullah, gelek spas. Kerem. Belê, bernameyê bine te dikim, min dest xweşiyê li bernameyê dikim. Spas, sax bî. Belê, min dest bi çêrek bi mêvanê te heye. Belê, rolê ragihandina kurdî bi giştî di nava berokên şerî de heta çi rade karîgerî heye? Belê. Her eva bo kak Ebdullah? Belê. Baş e, gelek spas bo beşdarbûna te. Gelek spas. Mamosta ez barim ev ê jî pêşwext me behs kiriye lê ji bo kak Ebdullah ku dîsa Kurdiyan bêjin ku rolê ragihandinê, hevala Evîn jî ez barim amaje pê da. Rolê ragihandina kurdî di berokên şerî de çend jîrane textiya îlamî kirîne. Bo vê yekê me gelek cara min amaje pê yekê kir jî ku ragihandina me demekî de bibû reklam bû vê yekê. Ez bi xwe li ber press konferansekî bûm ku li cepheyê bû. Zanî bû çi çunkî keke Ebdullah çunkî me Rojnamenivêsê profeşnal me mîdyakarê profeşnal nîne tûşî gelek şaşiya dibin. Pisyarek hate kirin yê ji qaîdê qaîdê mîhwerî diketin yê dibêtê plana we ya ya hêrişbirinê sehkê mubaşir e rastexwe ye yê bêtê plana we ya ya hêrişkirinê dê kengî bît û we çi plan danaye. Eger eger eve rojnamevan bîtin yan mîdyakar û ragihandî dê çawa vê pisyarê ji qaîdê eskerî gekirin sîngê cepheyê? Yanî tu yê dibê plana xwe eşkera ke da sibehî DAIŞ îstîfade ji wê planê bike û plan faşil bibî. Bes baş bû ew qaîd yê yê şereza bû. Heta pîçeke kirekenî jî got yanî çawa dê plana şerî bû te bêjîn. Vê car dizanî eger ragihandkar, rojnamenivês ew nebîtin yê yê hemî tiştî bizanîtin her qonaxekê dê çawa peyama xwe yan gotara xwe nivêsîtin dê tûşî gelek şaşiya bin ew şaşî bi xeletî ve anku gelek gelek negetîv ve dê li ser civakî û li ser wî kawdanî zivrîtim taybet ew kadanê îro ke yê şer tê de. Mamosta ji bersivên te wisa diyar bit ku nebûna sîstemî di dam û dezgehên hikûmetê de boye egerê serekê vê çendê ye. Nimûne ev e boye eger ku nivîser bêlaniya xwe ji dest an mebdeyê xwe ji dest bide di heman dem de nebûna rojnamevanên profîşnal yanî ev hem bo yekê zivre. Bo hizbatiyê mebesta Bo nebûna sîstemî di dam û dezgehan de. Belê belê heta nûke sîstem nerûniştiye li vî welatî û cihê daxê ye heta Sîstem bo hemî saziyan nerûnîte xwarê, bawer bike tu neşêy civakekî ava bikey civakekê sivîl û demokratxwaz. Ji ber wê yekê jî eger sîstem rûnişt di hemî sazî û muesesatê me de pişt rast be dê yasa 100% hête bicihê me. Mamosta eger em dîsa bêjin Ev kesên di nava vê çînê de, mamostayê zankoyê, rojnamevan, nivîser, xwendkarên zankoyê, weko takekesek di nava civakê de berî ku weko pîşawî, çend şiyaye bêlayeniya xwe biparêzit, çend şiyaye şerî ji bo wî karî bikit yê ku dikit. Nimûne pêşmerge berxwedanê ji bo ax û kerameta vî miletî dikit. Teman dem de ev kesên ku vî karî dikin ku pîşeya wan e, hizr û bîrên wan em çi bêjin mebde'ê wan e. Çend teheddiyê dikin ji bo bercestekirina van hizr û bîra nava waqe'î de. Belê. Wek rojnamevan û ragihandkar û ev e bi rastî mirov pîçekê pojdan jî bîtin di van kawdana de ta radekî hindek kenal û hindek rojnamenivêsa Rolekê karîgeriyê dîtî berokên şerî de wekî çawa pêşmerge ewî jî kar û xebata xwe kirî û heta roja îro jî berdewam e ku ev e cihê rêzê û cihê her tiştî ye. Lê belê fermo. Peywendiyê dît gel me em ê zor in hevalekî li ser xetê ye. Kak Abdullah Kerem kî? Elo berba. Baştir serçava spas. Kerem. Belê bilê bûnî min peywendiyê min hate birîn mamosta. Pê xweş bîn dubare tu beşdar bû. Belê. Belê. Helbet ragihandina kurdî di nava berokên şerî de li vêre em ne digel hindê ne ku ragihandin ji di nava berokên şerî de bo nimûne dê digel pêşmerge avidan dê digel serokê mîhwerekî axivîtin. Çunke ev dîthandere ku dijmin zanîtin ka planê pêşmergê çi ne. Li vêre di nimûnekî bo mamosta înim. Dema ku Saddam çûye di Kuwêtê de. Û wezareta ragihandina Emrîka elan kir ku di hîç welatek gel Emrîka danî ev xwe berê bo jî derkeft. Piştî Saddam çûye Kuwêtê de tiştnî derkeft ku sîhî dewlet mişarikin gel Emrîka Tehaluf Dewlî wekîn tew DAIŞ'ê. Û ji vêre em ne digelnene ku di ragihandin hîç rengekî ez xwe bêjim ev dîkçûna min e jî belkî mêvanê ew dîkçûna ku dî hebîtin ku ragihandin ji derûna ve bergê şerê dok ji bo wê dikin ku dibîte aşkerakirina pîlan û pîlanê pêşmergeyê bo nimûne serok mîhwerek daxilî dibîte em di sem filan rojê hêrişê keyne ser filan gundî ê di wî demê de DAIŞ hemî bi hemî aliyekî de xwe berhev dike tu belkû bila ragihandineka berê ve jî bîte bo nimûne dibîşte em di hêrişê keyne ser filan mîhwerê filan gundî bîjit em hêrişê nakeyn. Çimku da kuştîşekî li hêrişê kene ser wî gundî bişin timametî bistîne nav xwe negirişin û cayê kirin. Kak Abdullah. Belê. Mamostayê amaje pê da ku nebûna roj nebûna rojnamevanê profîşnal gelek cara tûşî vê şaşiyê bin mamosta jî nimûnekî ne. Tu jî digel boçûna mamostayê? Tênegeştina kes te dubare kiribû. Min got mamostayê berî berî niha amaje vê xalê da ku ew te ezirandî. Mamostayê got çinkî me rojnamevanê profîşnal nîne, ji ber hindê em tûşî van şaşiyar bin berokên şerî de. Tu jî digel vê boçûna mamostayê? Ekîd, eger rojnamevanê me çike di nava berokên şerî de dê pisyarê pêş me serokê mîhwerek an serkirdeyê wan ketin, çimkî ev jî dîte egerê wê çendê ku bişên pîlanê xwe hemî aşkera kirin û bû dijminê me. Kak Xerîb heger te tiştek dî mabe dê guhdar bin. Eger ne gelek supas ku tu dubare beşdar bûyî. Kak Xerîb kerem ke bi lê borî. Me pirsêş mî taybet hebû. Belê. Pirsiyara me ew bû rolê ragihandinê çend tesîrê ji artêşa neteweyî diketin. Belê. Her eve bû? Zor spas, belê eve bû pirsiyara min. Spas bo te û mêvanê te. Gelek spas mamo. Mamosta Ez bibûre kek Ez ya ya kekê Ebdulayî bersiv bidem. Me behs kir te ew nimûne îna. Kekê Ebdula nimûnadî jî bi rastî jî wextê Ekur bên cihên peywendîdar dîtî ku seredana van kenalê ragihandinê bo berokên şerî kartêkirineka mezin heye, ez bawer im ya qedexe kirî ku bi rengekê rastewxwe biçine berokên şerî, belku hindek deng û basên cuda cuda yên ew jî vê cihên peywendîdar û resmî ji Wezareta Pêşmergeyê derkevin şinîka bidene kenalê ragihandinê. Mamosta ez bawer im her hevalekê behsê çendê kir ku rolê ragihandinê. Belê. Lê em şên her dîsa jî ragihandin jî êkî ji wan beşa ku vê çînê pêk tîne. Belê. Lê em şê bi şêwekê giştî bêjin. Bandora vê mîr ser pirsên neteweyî, ser hizir û hestên neteweyî çi ye? Belê, Kak Xerîbî jî ez barim pisyara wî her ew bû ku kartêkirina wê ser asayîşa neteweyî. Rast e, axir ragihandin taybet nûke ku ku em ê em ê çerxê ragihandinê de, em ê em ê şoreşa ragihandinê de ser astê cîhanê hemiyê. Ragihandin îroke bi rastî sulta çarê ye. Yanî sulta çarê ye di hemî civakê de bi taybet civakê me jî nûke ragihandin ya bûye kartêkineka rastewxwe li hemî tiştekî diketin. Em ê bi çav dibînî ka çend karîgeriya xwe heye. Di layenê civakî, layenê siyasî de temî vê yekê de. Vica ji bo vê yekê jî eger ragihandina me, saziyê me yê di ragihandinê dûr ji hizbatiyê kar bikin, pitir ji bo netewa xwe, bi dîtina min metirsî ser welatê me dê yê kêmtir bîtin. Lê eger hat û me asayîşa neteweyî piştguh havêt û me netewe piştguh havêt û em mayne berjewendê di hizbayetî û layengirî û navçegeriyê di berteng ve, bi dîtina min hîngê Ew ragihandin jî debîte ragihandineka ya xirab ser civakî. Niha Başûrê Kurdistanê çi cor heye ku te amaje pê dayî? Kîj kîj wan e? Hemî corê te heye. Ew corê heye wek rêje. Belê. Ew corê heye yê ku bi rastî tenê di berjewenda hizbê de lê ew cor jî yê heye yê di berjewenda herduka de hizba xwe jî Sirûştî ye ku ku behsê hizba xwe jî bi rengekê berfireh biket, lê di heman dem de pirs û hizrê neteweyî jî gelek mijara li ser tînît û kar dikin lê ser dikin. Mamosta rewşa niha ya Herêma Kurdistanê bi taybet em şên bêjin şerê dijî DAIŞ, mûçe, dîsa rewşa jiyana xelkê ku abor lawaz bûye, bazar siz bûye. Pirsa Serokatiya Herêmê, koçkirin, berev Bakur şerê dewleta Tirkî digel Kurda, Rojava pirsa DAIŞ dîsa jî çendî babetê dî. Eve hemî em şên bijîn bûyne qeyranên kûr ku bandora wê li ser takekesê Kurd heye, li ser civakê heye, li ser xêzan. Niha ez bawer im eger cadê di nava xêzanê de zarok jî behsê van xalan dikin. Belê. Evê bandor ser Kurda bi şêwekê giştî heye. Projê rewşenbîrê Kurd, projê saziyên rewşenbîrî li Kurdistanê çi ye? Heger çi nebe em bêjin bandora wê bi şêwekê kêmtir ser civakî lawaz bikin. Proje çi ye? Eger tu pisyara Selam Balayî bikey rasta xwe dê bême te cihê da xê ye ku rewşenbîrê me heta nike çi proje nîne bo vî miletî û vî civakî. Tenê hindek hindek bizav û livînê takekesî ne. Takekesî ne ew takeke jî kartêkirinê neşêtin ne bi nivêsînê dixwe ne bi bizavê dixwe bi rengekê berfireh li civakê biket û li desthilata siyasî biketin. Ebed. Ya yaş wê mezintir kekê durovan wextê kombûna berî vê ya ya yekê wextê ya ez barim ya hev hev nozdeh heviyê bû hevdeh heviyê bû kengî bû. Wextê yêt Emrîkî jî daxil bûn û UN û Brîtanî jî ev ewê ewê Emrîkî di peyva xwe de amaje pê kiriye gotî bi destê xwe mala xwe xirab neken. Got bila xwîna wan pêşmerga û qurbanî wan pêşmerga li bîra we bît ê ku do bigirin û bigehne rêkeftinekê. Eger êkê Emrîkî bi hezar kîlomîtra hat bîtin û pitir jî hat bîtin û vêrê bihête nav mala me pêk bînît erê boçî Boçî heta nûke em neşiyayne em neşiyayne yanî yanî em nav mala xwe rêk bixîn û dîtina min wereqa here pêz bo Kurda. Taybet bo Başûrê Kurdistanê, bo Kurda giştî bes bo Başûrê Kurdistanê ku nûke hikûmetên, ku nûke parlemanê xwe ye, nûke mu'terifin dewlî yen, reîsê dewleta yê tên û û û ev rûke welat hemî yê tewara me hatîn. Bi dîtina min wereqa here serkeftî di destên Kurda de yekgirtin û rêkxistina navmala Kurdî ye li Başûrê Kurdistanê. Mamosta, te amaje pê da rewşenbîrê Kurd proje nîne belku hewlên takekesî ne. Wate ne boye diyar de. Nexê. Wextê nebû te diyar de. Ne proje bit aliyê beramber jî di çawa teamilê diyar Belê belê ne ew. Heman dem de mamosta şerê DAIŞ ku rojane kuştina xortên Kurda tête bihîstin. Çi li Başûr bit çi li Rojava bit. Dîsan jî em şên bêjin koçkirin ku ku em rojane dibîstin her çi nebit heger kesek jî bit gencekê kurd jî bit ji bo revînê ji vê axê bere penaberiyê çi wekî em bêjin qumarê çarenivîsê xwe dikir. Teman dem de ku ku birayê me li Bakurî bordûmanê têne kuştin, têne girtin, desteserkirin. Aya rewşenbîrê kurd yanî heger di vê qonaxê de çi proje nebin kengî de proje hebit yanî hestên wî hizra wî helwîstê wî dê kengê ne livandin. Min got yanî bi rastî proje nîne rewşenbîrê kurd û ji ber wê yekê jî em gihiştine van qonaxa. Eger me bi plan proje heban salê di nota de çêdibîtin şerê xwekujiyê peyda nebiba. Eger me plan heban û me proje bo hikûmetê heban û û û em bibayne hêzek bi rastî hêzeka roşenbîr li vî welatî anku li vê parça Kurdistanê îroke em tûjî van qeyrana hemiya nedibûyn. Ez nabê me te qeyrana madî û ya dî nexêr bes qeyrana eger tu nav mala te ya rêkxistî bîtin qeyranê dî jî dê dê hêne berzekirin û hêne dê hêne çarekirin. Lê eger her yekî bi xwe kêşa Îroke kekê Dilovan rewşenbîrê Duhokê nizanîtin ka li Silêmaniyê çi têt û çi dibî ji bilî carekê daxwaziyek bihêt biçît eve cuda ye. Bes viya ba min gote te jî viya ba eger çine ba fîdrasyoneka rewşenbîrî îroke li Herêma Kurdistanê heba hemî di bin şav rast e Yekêtiya Giştî ya hey bes Yekêtiya Giştî çawa hatiye damezra her hizba ya damezrandî. Ev e baharavî ye, wiha baharavî ye, wiha baharavî ye. Me gelek gelek hewl wan diviya liqa jî liqa jî bi bi ew ê dî tewafiq endam bêne. Sazan. Sa belê sazan bête kirin. Lê me qebîl nekir. Me gelek şerekê dijwar kir ser wê yekê ku hêj ku babû hema liqa pêlin bi azadane her êk xwe pelbiçêrîte. Mamosta. Vêca dê çawa proje hebe? Nebûna projeyê. Hebûna van komeka qeyranan ku danpêdan tête kirin bi rastî jî qeyranê dikîre. Belê. Kî qurbaniyê didin? Her hawelatiye û xelkekê hejar û belingaz e qurbaniyê didin. Tu qet bawer neke sibe evêt evêt îroke hemî sîraê dikin û hevrikiyê dikin û pêk nehên û yanî her êkî mercê dixwe yê yê gelek gelek dijwarê tên ku hema nagehine êk. Yanî ev e hemî, bawer bike wan hay ji vê ewîdiyê hemî ne rast e. Min rêz bo hene, qurbaniyê dayn, gelek tiştê kirî, lê îroke qurbaniyê here serekî ew mamosta ye, ew fermanber e, ew ê ew ê ev e çar heyve sê heyve ratib wernegirtî. Hemî heyva yê dibêjin evê heyvê dê ya ratiba çare bîtin, ya mûça Pirsa mûça dê çare bîtin. Lê cihê daxê ye heta heta ev eve jî bo çi? Bo qurbanê sîraa hizbî. Weza yê samanê siruştî gotî yê wezîrê darayî neçûye para bînît. Wezîrê darayî gotî nexêr ew digel me nehate Tirkiye em biçîn bînît. Mamosta. Vêt ew digel me bêt. Sehkê Qurban madem qurbanî welatî ye. Kî dê berevaniyê ji vî welatî hawelatî ke? Erkê Ji ber wê yekê jî ji ber wê yekê jî kekê Dilovan gelek cara ez bi xwe yanî gelek civat ez vê sohbetê dikim bêjim eger hatû valatiyeka mezin kefte di navbera desthilatê û cadê de anku hawelatî de ew civak dê kevî de ber metirsiyeka mezin. Taybet îro Nihal Kurdistanê Kurdistanê nûke em hêdî hêdî yê berefê çîn. Çunkî eger em temaşe bikeyn feraxek, boşayiyek ya dikevî te di navbera desthilatê û cadê de. Ew desthilat bi kê desthilat e? Bi wî hawelatî, bi wê cadê desthilat e. Eger hat û ew valatî, ew boşayî kete di navbera her duka de, bi dîtina min metirsiyeka mezin e bo wî civakî. Lewra hêvîdar în ji layenê siyasî û serkirdayetiya kurdî ku xwe nêzîkî hawelatî bikin ku pêk werin ji bo yekê ku îroke. Îro ke ev serbora me hey ku xelk hemîşa behsê me diketin û îro ke peyva pêşmerge bûye sumbul di nav ne li ser mêzê siyasî de belku cadêt cîhanê jî de ev ê ragirin, ev ê ev ê em hemî vêt ragirîn ji bo wê yekê ku em em welatekê ciwan ava bikin. Mamosta berî ku ew metirsîn tu tu dibêjî metirsiye ku dîrbûna cadê û deselat. Belê. Teman dem de qurbanî jî her welatî ye em jî bêjin cade. Belê. Yanî dewrê dewrê we wek nimûne bijî tu wek rojnamevan û nivîserek dewrê we çi ye? Vê vê hevkêşê de we vê tîn çi bikin? Heger çi nebit helwîstekê bikin vê tîn çi bikin? Kekê Dilovan dîv şiyanê dixwe em jî hindek bizava dikeyn lê min gote te jî min gote te ew bizav eger behsê min bikey meselen ez gelek cara dê hinde tişta nivêsim rexneka tund dê Dê li vî layanî û layanê hew û am dê li hemiya kem, dê bêjim bextê Xwedê çavê we li vî min e. Nûke li vêrê jî peyama min her ew e. Ez dibêjim hîvîdar im çavê we li vî miletî bîtin. Ez dibêjim hîvîdar im pêk werin. Ez dibêjim bila hawelatiyê Kurd, bila hawelatiyê herêmê, fermanber, mamosta serê heyvê Yê geşbîn bît ku dê mûçê xwe wergît ne sê heyva li hîviya mûçey bîtin heta mûç ku biçîktirîn mafê wî ye. Biçîktirîn mafê wî ye serê heyvê ratibê xwe wergirît lê wekî zanî zanî karesat e ku ku îro kel kenal kela kenalê we jî vê nikel binî li ewî diyê tate xwarê Soba dê mûçê wezareta karebê bît. Yanî be pele. Ev hemî yê bûyîne bi lez. Yanî mûçê hawelatî bibîte peyameka bi lez. Wellahî ez nizanim. Yanî niza dê mirov çi bêje. Mamosta eger em behsê xaleka dî bikin ku berhemê vê çîna mamaje pê de nimûne mamostayê zankoyê bi rêka vekolîna û pêşkêşkirina wan a nivîser bêjin bi rêka pirtûka. Genc û xort bi rêka danûstandin û diyalogê. Berhemê wan çend şiyaye di kartêkirinê ser civakî ke pirsên neteweyî de, hest û hizrên neteweyî de, tişyariya civakî de şiyaye bandorê. Kekê Dilovan heger tu di civakekî de bî ku ew civak yanî di esrê di çerxê 21ê de berev eşîretgeriyê û berev şinîka yanî niza çi tiştiyê biçît tu tu dê çawa xandevanî peyda key. Îroke li hemî bajêrê me me çendîn zanko çendîn kulîj hene. Lê here em wek Yekêtiya Nivîsera pertûkê dê çap keyn 500 dane. Here def Ehmed Ebdulazer û Pertûkxana Dihokê çêdibîtin 20 dana ji wan 500 an 50 dana ji wan nefiroşîtin. Eger bêjin eger bêjin berhem lawazin dê dê wê bersivê jî bûdeyn. Ev e bi dehan berhemê baş jî yê teyn. Lêkolînê teyn, romanê teyn, çîrokê teyn, helbestê teyn. Ji bilî wê yekê eger eger bêjin yê yê xumalî ye ev e tijî pertûkxane ya pir e ji nivîserê ereb, nivîserê tirk, nivîserê faris, yê îngilîz ku hemî ew in yê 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 ku biyavê hizr û roşenbîriyeta mirovî berev alavekê dît betin. Lê xandevan me nîne. Cihê daxê ye. Gencê me îro ke hemî yê bûne. Wek nivîser te xwandevan nîne. Belê. Lê mamostayê zankoyê ku yek ji kesên çîna re nuxbe ye. Mamostayê zankoyê jî. Ma xwendkarê wî çend şiyaye pirsên neteweyî devî xwendkarî, pirsên mirovî, pirsên exlaqî devî xwendkarî peyda bikir. Ji ber wê yekê jî kekê Dilovan ji sala 91ê were heta nûke em neşiyayne wî kesî ava bikin li vê parçê ku belê ev e. Ez nabême te mesela neteweyî zora lawaz e ya hey lê ne bi dîv heza pê dibiye. Îroke bila wekî pirseka neteweyî ya metirsîdar tête meydanê de em hemî lê xwe lê bibîne xudan. Yanî ew berî hemiya xwîndkarê zankuyê bihê serkêşiya serkêşiya ya çarekirina vê yekê biketin. Roşenbîr û hunermend bihên serkêşiya vê yekê bikin. Bes bawer bike gelek gelek wan xwe nîşandan û wan tişta dê dê temaşekey tu li vê dihokê 200 kesa nabînî ew jî hemî ew in evê rêkxirawên civakê sivîl û hindek takekes. Ez dê bi telefonê telefona te kem û tu dê yedî key û ev e. Yanî Yanî wan ji ber hindê jî me plana roşenbîrî, plana vê nuxbê nîne ku belê subahî ya rêkxistî bîtin bo her tiştekê metirsî ser vî civakî ser vê. herêmê. Mamosta Pêşwext jî berî niha min amaje pê da. Heger di vê qonaxê de plan nebit kokoş pitiriya biyava de em tûşî qeyranan bûne. Em kengî pêdivî van planan e yanî em şên bijin li cihê ku em banga hişyariya civakî bikin wesa tê te gotin ku divêt em banga hişyariya vê çînê bikin. Aya ve ve meqûl e? Zor ne meqûl e û ez bême te jî zor cihê daxê ye. Viyaba, îroke, rûşenbîrê me, nuxbê me, ev çîna em behs jê dikeyn, hemî îroke li pêşiya pêşiya her tiştî ban ji bo çarekirina van kêşên navxweyî, ji bo çarekirina kêşa neteweyî, ji bo bersîngirtina her metirsiyekê ku îroke bikevîte ser civakê me. Mamosta eger wekû me diyar me me rexne li pitir vê çînê girt. Eger hat û nivîser, rojnamevan, mamostayê zankoyê, heta xwendkar, rewşenbîr ew kesê ku ku ji derve van hemî biya va kese rewşenbîr jî hene. Belê. Ev kese wextê bi rolê xwe ranebin, wextê civak pêtivî erkê xwe durist bi cih neynin. Tu nabînî ev kartêkirinê dikite ser dîtina civakî bo vê çînê? Belê pê nevêtin. Ji ber wê yekê jî eger eger vana kartêkirina xwe heba bi dîtina min wextê simînarek çêdiba yan wextê civîneka vê nuxbê û nuxba he çêbiba çêbîtin bi hezaran kes amade biban. Çunke tu yê li bajêrekî bi kêmatî milyon kes milyon û tiştek kes nifûsa wê ye. Bêjin senterê bajêr bila 350 400 hezar kes bin. Eger tu tu rojnamê û govarê dan yesîkê eger hezar 2000 dane jê neçin yanî vê tu bi rastî vê tu dîvçûnekê bo vê meselê bikey. Mamosta dîsa jî em bêjin ku wekû diyar berî niha jî di nava ketwarî de ku milmilaneya siyasî reng vedana kombonan dan û sadina navbera aliyên siyasî pirsên siyasî de bandorek gelek dijwar ser deronê civakî kir. Niha wextê me gelek nema dixwazin ku berev hindek çareseriya biçin. Tu wekû Selam Balayî wekû nivîser, rojnamevan, kesekê rewşenbîr. Tu banga çi civakî dikî ku ku ev milmilaneya bandorê ser neket aliyê deronî pitir mirtah be? Banga civakî dikem bi taybet ev çîna em jê bên rolê xwe yê karîger bibînin û bibine yanî bibine harîkar digel layenê siyasî ku bigehine bigehine êk ne ku bibine rêgir an ku nivêsînê di xwe de an ku di ragihandina xwe de sibe dijayetiya vî layenî û layenê he bikin ku pitir ji yek dûr kevin. Banga min ew e li civakî ku em hemî ew bîn yê me dil bi vê axê û vî nîştîmanî û vê nasnamê ve heye. Em hemî bila xudanê dixwe û vê nasnamê vê axê bîn. Ne wekî mêvan ser vê axê bijîn ka dê kengî em revîn yan dê kengî çîn berev berev derve. Nexêr. Hîvîdarîn em hemî em hemî yanî yek û du bigirîn. Em hemî peyama me ew bîtin peyama yekgirtinê bît, peyameka nîştîmanî ya neteweyî bîtin ji bo wê yekê ku ev e dîtina min delîvekê gelekê baş bo Kurda li hemî parça yê çêbûy. Em hemî piştevan bîn, piştevanê tê ku dibîn. Layenê siyasî yê Kurdî peyameka êgirtî hebît, gotareka êgirtî ya siyasî hebîtin ji bo wê yekê ku ev delîva zêrîna mêjoyî ji destê me neçît. Mamosta Selam Balayî nivîser û rojnamevan. Gelek pê xweşhal bûm ku tu mêvanê êvara Badînan bûy. Gelek spas bo jî, ez jî keyfxweş bûm ku em şiyayn van çend tewera behs bikin. Belê bînerên hêjayên kenalê Badînan Saet bernameyê Êvara Badînan. Bi wê hêviyê me şiya bit min û mêvanê hêja xizmeta we yên berêz kiribit çunkî hîn hêjayî xizmetê ne. Ta mûyîn û xelekeka dî û babetekê dî şad û bextewer bin.